تماشاوان نژادم باش روژا 19 ماه حشتان روژا جیهانی یا کار مروویه سالانه او روشته به بیر آنین لهینجی روشا مرووان روشا کار مرووان کار کشبو مرووان تکرن لجیهان گلک خرابه مثلا لگلک ولاتان مافین مرووان هینجی تیم بن پیکرن و تقیمت تمام بیشن جیران نمایه به میلیونان کس جوالاتین خواه جبر سدمین جدا کوچبر بونه کردیون دزانن هین حتی نها نبونه خودین مافین خوین تمام از دوی هف پیوینه ده لگل سروان مجارین گرینگین کارین کشبو مافین مرووان تین کرن لسر روشا کوچبران راوستم بیوان من جی غلام محمد اسحاق زاییه جگره نونر سکرتر گشتی نتوین یک بوی و بر پرس کاروبار نشته جیبونو مرووی لعراقی برز اسحاق زایی بخیراتی گلک سالن روژا جیهانی یا کارین مرووی سالانه ده 19 تباخ 19 ماه حشتان دا تی ببیر آنین حز دکم پرس بکم گرینگی آوه روژه چیه و سال بسال تی ببیر خستن گوهرتن لسر چی بویا یا نا Thank you for having me on your program. gelekî spas ji bo mêvandariya we. 19 tebaxê ji bo cîhanê û ji bo netewêniyek bûyî rojeke pir giring e. Mixabin rojeke ku me tê de 22 hevkarên xwe yên netewêniyek bûyî di bombebarana otêla Kanalê de di sala 2003 de ji destan û 100 kes jî birîndar bûn. Vê bêtarê nêrîna li awayê karê mirovî û çalakiyên karê mirovî bi tevahî ji komeke cihê rêzê ve guherî komeke armançgirî. Ev karesat bû sedem ku komeleya giştî ya netewêniyek bûyî roja 19 tebaxê wekî roja karên mirovî destnîşan bike. Armanca sereke zêdekirina hişyariyê li ser vî karî bû. Karê ku xwebexşên mirovdost li cîhanê dikin pir dijwar û tijî kelem e. Piştevaniyên ku jiyan û xizmetguzariyan diparêzin digihînin milyonan kesên belengas. Her wisa ev rojeke ku em rêzê li qurbanîdana wan kesan digirin ku canê xwe gorî parastina jiyana kesên din kirin û em vê bilind dinirxînin. Mixabin em vêga dibînin ku pêkhate û aloziyên karê mirovî di 20 salên borî de hatine guhertin. Niha zêdetirî 250 milyon kesî pişta xwe bi hevkariyên mirovî girêd dane. Ango li gor berî 20 salan 10 caran ji berê zêdetir bûye. Bêguman me salan bi berdewamî li Iraqê alîkariya mirovî pêşkêşî Iraqiyên hewcedarî wî alîkariyê kir. باشه لگور UN برز اسحاق زایی لعراقی آلیکارین مرووی لگل کم بونا بودچه کم دبه یا نا مثلا لسروی بابته تکاری چی بیش یعنی دکارم اشکره بکم مثلا احتمالک هیا جبر به روشا کم بونا بودچه رکستن UN ج عراق درکبن و عراق بجی بهلن Well, let me put it this way. First of all, Bihêle ez bi vî awayî bibêjim. Berî her tiştî kêmbûna alîkariyên mirovî li Iraqê bi gelemperî girêdayî kêmbûna pêwîstbûna wan e. Eger em li berî 5 salan binêrin piştî şikandina Daişê alîkariyên mirovî digihîştin zêdetirî 11 milyon Iraqiyan. Niha ev hejmar daketiye 2 milyonan ku hîn jî hewcedariya wan bi hin hevkariyan heye. Her wiha Iraqê di heyama 8 salên borî de zêdetirî 8 milyar dolaran wekî alîkariyên mirovî wergirtiye. Piraniya wan ji aliyê rêxistinên mirovî û netewên yekbûyî ve bûye.
تەوی و ئەف پێویستی ئێدی نەمایە لێ ئەم دبینن و هەژمارەکە مەزن ئا خەلکێ داخوازکردن و پرانیەوانژی ئەو کەسن و لە هەندر کۆچبەر بوون و نەها ڤەگەڕیانە جیێن خوا. دەهەمان دەمێدا عێراقێ کاری نەخۆ پێش خستیە داکو بێتر بەرپرسیاریە بگرە سەرخوا و ئالیکاریەن مرۆڤی ji kesên hewcedar re peyda bike. Herwiha em dibînin ku li ser asta cîhanê gelek astengî li pêşiya rewşa peydakirina pereyan hene. Li seranserî cîhanê hin rewşên awarte hene ku pêwîstiya wan bi alîkariyên mirovî heye. Ji ber vê hinek daneran pereyên xwe ji bo Iraqê kêm kirine. Lê tevî kêmbûna pereyên daner û xêrxwazan jî rêxistinên netewên yekbûyî ji Iraqê dernakevin. Rêxistinên mirovî ji Iraqê dernakevin. Tenê ev heye ku em bala xwe ji alîkariya mirovî ve diguherînin çareseriyên bi îstiqrar, domdar û demdirêj. Yani bütçeya we têraweyekê dike ku hûn alîkariyên mirovî li Iraqê bi berdewamî pêşkêş bikin, ti astengî ti kêmbûn têde çê nebe? Well, as I mentioned, وەکی ku min diyar kir, dema ku pêwîstî hebe em hewl didin xwe bigihînin çavkaniyan. Lê pêwîstî bi awayekî berbiçav kêmbûye. Niha jî em bang li hikûmeta Iraqa Federal û hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin ku berpirsyariya hin hewcedariyên ku mane li xwe bigirin. Lê ez dubare dikim. Piştî 8 salan ji koçberiyê, çareserî ne piştgiriya mirovayî ye. Çareserî ango pêwîst e em van mirovan vegerînin cihên wan û di çarçoveya vê sîstema gihandina xizmetguzariya niha û piştevaniyên din ên ku her Iraqiyek werdigire bên asayîkirin. Loma divê em bala xwe biguherînin ser dîtina çareseriyeke berdewam ji van milyon û 200,000 mirovên koçber re. Heta niha hejmareke mezin ji xelkê Iraqê li vê derê li Herêma Kurdistanê ne li navçeyên dinên Iraqê koçberin meselen çawa piştgiriya wan têkirin û planeke we heye ji bo ku ew vegerine cihên xwe yan jî li pêşiya vegera wan te astengî hene yan na? Ew xelkê Iraqê ku koçber bûne. Çi di nava Iraqê de koçber bûne çin jî koçberî Başûrê Kurdistanê ji Herêma Kurdistanê bûne. You're absolutely right. As I said, that while there has been a significant reduction in the number of people displaced, Pir rast e. Weke ku min got, tevî ku hejmara koçberan bi awayekî berbiçav kêm bûye, em hîn jî dibînin ku herî kêm di tomarên me de milyonek û 200,000 Iraqî bi awayekî ji awayan koçberin. û li Iraq û Herêma Kurdistanê belav bûne. Hîn jî piraniya wan li cihên niştecîbûnê yên nefermîne. Lê li Herêma Kurdistanê di 25 kampan da nêzîkî 170 heta 180,000 kesan hene. Niha ji aliyê piştevaniyên me ve dema ku me piştgiriyên xwe yên mirovî kêm kirin, me ev yek di şev û rojekê de nekir. Ev bi awayekî tevahî hêdî hêdî hat kirin. Di van 2 salên borî de em li gel hikûmeta Iraqê û hikûmeta Herêma Kurdistanê jî axivîn ka em çawa piştrast bibin ku ev guhertin nerm be û bandorê li ser alîkariya mirovî ya ji bo koçberên hundir neke. Loma em gihîştin du planan. Ya yekem ew bû ku me par dest pê kir û ji nêrîneke giştî ji bo veguhestina mirovî pêk tê. Em vê wekî pêwîstên mayî yên koçberên navxweyî didin nasîn ku hîn jî hewcedariya wan bi alîkariya hikûmet û netewên yekbûyî heye. Lewra em li vir li gel hikûmeta Herêma Kurdistanê kar dikin da ku hinek berpirsyarî bigire ser milê xwe. Em pir kêfxweşin ku bibêjin di hin warên wekî av, paqijî, perwerde, saxlemiyê de ber bi pêş veçûye û hikûmeta Herêma Kurdistanê jî di hinek ji van waran de berpirsyarî girtiye ser xwe.
هەروەها لە عێراقا فەدەرال ژی مە بە حکوومەتێرە کار کردیە داکو ئەم پشتڕاست ببن و پرانیە کۆچبەرێن نافخۆیی خودیên بەلگەیەکە سڤیلن. ji ber ku belgeyên sivîl û nasname rêdidin ku destê wan bike xizmetguzariyan, wekî çûna dibistanê, wergirtina xizmetguzariyên tenduristiyê, qerebûkirin, hevkariyên maddî û hevkariyên hikûmetê. Loma, ev piştevaniye ku em hîn jî ji bo parastin û hêsankirina têkiliya di navbera desthilata dadwerî û hikûmetê de bi koçberan re misoger bikin. Em şêwira qanûnî didin wan û bi gelek awayan piştgiriya wan dikin. Li Iraqa Federal ev bi awayekî berfireh ji aliyê rêxistinên neteweyên yekbûyî ve wekî UNHCR ve hatiye kirin. Her wisa li Iraqa Federal IOM jî di warê kelûpelû stargehan de gelekî alîkarî peyda kiriye. Ew piştevaniya nêzîkî 54 cihên niştecîbûneyên nefermî yan kampan dikin ku nêzîkî 20,000 kesan li xwe digirin. Hincaran ev piştevanî ji bo alîkariya wan berfireh dibe, da ku li ciyên xwe yên sereke niştecî bibin. Duwarê debarê de jî hin hevkarî û derfet ji wan re tên misogerkirin û rahênana çalakbûnê bi wan tê dayîn. Her wiha di hin rewşan de em bi alîkariya desthilata navçeyî hevkariya wan dikin da ku li navçeyên xwe niştecî bibin. Îcar te bal kişan ser astengiye. Bêguman kelem û astengî hene û ev yek rêl ber vegera wan digire û hinek ji wan siyasî ne, hin ewlekarî ne jî. Lê hin astengî kargerî ne. Dikarin bi hêsanî werin çareserkirin. Ev di aliyê vegerandinê de lê em bi rêya xwe ya duyem bi hikûmetê re kar dikin ji bo em bigêjin tiştê ku em jê re dibêjin stratejî yan plana çareseriya berdewam. Em di wê baweriyê de ne ku çê nabe piraniya van koçberên navxweyî zêde di kampan de bimînin. Bi nêrîna min, pêwîstiya wan pê heye ku asayî bijîn û vegerin tevlî civakê bibin û mîna Iraqiyên din destê wan bigihêje xizmetguzariyan. Êdî ev kar berdewam e ji bo ku em dawî lê bînin û qonaxa koçberiya navxweyî li Iraqê kuta bikin. Belê. Birêz İshak Qezayî mijareke din heye gelekî giring e bêguman. Mijara koçberên Şengalê ye. Tu dizanî ev neh salin di bin çadiran da dijîn. Mesela ji bo başkirina jiyana wan stratejiyeke neteweyên yekbûyî heye. Mijareke din hinek ji wan vegeriyana Şengalê lê ji ber nebûna ewlekariyê, ji ber nebûna kar, ji ber nebûna xizmetguzariyan careke din ji Şengalê derketin vegeriyana bin çadiran. Yo ên ji bo wan û ji bo Şengalê bi xwe çi plan dike? Sure. It is really indeed a very unfortunate situation for many of these bêguman ji gelek ji van êzdiyan re rewşeke nexweş bû ku bûne qurbaniyên tundûtûjî û hevrikiyan. Niha ew hêjayî vê yekê ne ku bi rûmet û parastî vegerin ciyên xwe. Ez naxwazim ji aliyê siyasî ve herim nav tevahiya rewşa Şingalê. Ji ber ku pir aloz e. Bi baweriya min divê kar bi partiyên cuda re bêkirin da ku were piştrastkirin ku rewş kêrhatiye ji bo ku koçberên navxweyî bi rûmet û parastî vegerin. Lê bila ez hin rastiyan li ser tiştên ku neteweyên yekbûyî di 4-5 salên borî de kiriye ji te re bibêjim. Nehsaziyên neteweyên yekbûyî mijûlî peydakirina alîkariyên cuda cuda ji bo şêniyên Şingalê bûn. Zêdetirî 450,000 kesî li Şingalê ji piştgiriyên me mifadar bûn. Me zêdetirî 3,000 stargehan nûjen kirin yan me stargehên nû ji bo kesên ku vedigerin ava kirin. Me alîkarî ji bo nûjenkirina navendên çavdêriya tenduristî peyda kir.
ڕێخستنên netewên yekbûyî gelek avahiyên hikûmî nûjen kirin. Birastî ez bixwe par ji bo vekirina navendeke polîsan ku bi alîkariya netewên yekbûyî hatibû nûjen kirin li wir bûm. Tew me bi dirêjahiya 45 kilometreyan elektrîk ji bendava Mûsilê kişand. Me hin hizmetguzariyên avê jî nûjen kirin da ku em piştrast bibin av digêje xelkê. Her wisa me kampanyayên derzî lêdan û parastina zarokan, kursên çandî û perwerdehiya pîşeyî dane destpêkirin. Loma me ji bo nûjenkirina jêrxana aborî hilberîneke mezin kir, da ku em nav di wan kesan bidin ku dixwazin vegerin bikarin li wir bijîn. Tevî vê jî bi nêrîna min mijara sereke maye ku divê rewşa Şingalê ji aliyê hikûmeta yekgirtî û asayişa navçeyê ve hinekî were asaykirin û saziyên hikûmî werin rêkxistin ji bo ku bikarin rewşê kontrol bikin û piştevaniya berdewam peyda bikin. Ji ber ku wekî min got, piştgiriya me wekî netewên yekbûyî demkî ye. Tenê ji bo alîkariya wan e ku ji kampan derbasî jiyana normal bibin. Lê pêdiviya van kesan bi piştevaniya berdewam heye ji bo ku careke din mîna berê jiyana xwe ji nû ve bidin destpêkirin. Îcar, heta ku partî negihên encamekê, ez nikarim zêde gaviyê di tekeskirina li ser cîbicîkirina peymana Şingalê de bikim ku netewên yekbûyî bi tundî piştgiriya wê dike. لێ ڕێککەوتنا شنگالێ هین نەهاتیە جیبجیکردن و جیبجینەکردنا وێ ڕێککەفتنێژی چپان دوور لەسەر کۆچبەرێن شنگالێ دکە گۆ یین vegeriyanê cihê xwe. Well, I think I already mentioned some of the impact, but let me just... Bi baweriya min berê behsa hin bandoran kiribû. Lê bila em vekirî jî bibêjin ku heke peymana Şingalê neyê bicîyanîn, ev yek jîngeheke kêrhatî ji bo vegera parastiya koçberên navxweyî çênake. Hîn jî ji ber ewlekarî û nebûna xizmetguzariyan dilgiranî li wir heye. Divê rêveberiyek hebe ku şaredar serokatiya wê bike. Divê şaredarek hebe. Bêguman nebûna van tiştan xwebaweriyê nade koçberên navxweyî û êzidiyan ku vegerin. Ez nabêjim ku xelk venagerin. Hin kes vegeriyane. Lê ji bo ku em nav di hejmareke mezina xelkê bidin da ku vegerin. Bi dîtina min pêwîst e peymana Şingalê bi temamî were cîbicîkirin. The full implementation of the Sinjar Agreement. بله از ورم سر مجارکه دن روشا آلیکاریین UN چیه جبو کوچبرین لهریما کردستان دمینن یعنی هجبوان چه پیش کشت کن به تایبتی دواره گشه پیدان دواره پرورده ده مثلا وکه نمونه برز اسحاق زایی ندانا موچین ماموستین پنابرین روش آوای کردستان جبو نها پر آلیکاریا وان نایه کرن گلک جوان ماموستین درج کار بردانه جبو کو سال بیجی همان کشه در نکوه ماموسته بچن دبستانان زاروکان پرورده بکن و ت پروژه که کنکریت اشکره وکری اشکره آماده کریه یا نه؟ Well, let me first really commend پێشی بلا ez bi rastî pes nêvê mêvanperweriya bedew û piştevaniya gelê Kurdistanê û hikûmeta Herêma Kurdistanê bidin û bilind binirxînim ku pêşwaziya penaberên Sûrî kirin û ew li xwe girtin. Ez li gelek deverên cîhanê bûm û min jan û rewşa penaberan dîtiye. Lê tiştê ku min li Herêma Kurdistanê dît bi rastî jî mînakeke ku divê çawa bi awayekî erênî û rêzgirtin reftar bi wan penaberan re were kirin. Loma li gor min ev bi rastî yek ji hêmanên herî girîng û erênî ye. Paşê dema ku mijar têkildarî piştevaniya netewên yekbûyî be, dezgeha sereke bi rêya UNHCR piştgiriya penaberan dike û
UNHCR divan salên dawî de li Herêma Kurdistanê pir amade bû piştgiriya parastinê ji penaberan re peyda kir. Her wiha li ser asteke berfireh jî destê wan di birêvebirina van kampan de jî hebû û di çend salên borî de bi eşkereyî ji aliyê tenduristî, perwerde, av, paqijî û tiştên din mûçeyên diyarkirî de piştgiriya wan kir. Tiştê ku ez dizanim ev e, ez dîsa dibêjim ku ez ne şarezame û hemû hûrgulî li ber destê min nînin. Ku hikûmeta Herêma Kurdistanê mûçeyê mamosteyan dide û di rastiyê de netewên yekbûyî mûçeyê mamosteyan nade. Her wisa ez pir kêfxweş bûm dema min bihîst ku hikûmeta Herêma Kurdistanê yan Wezareta Perwerdeyê di bernameyeke perwerdehiyê de zêdetirî 400 mamosteyên Sûriyên berbijêr wergirtiye da ku bibin mamoste û piştevaniya wan kirine. Ez dubare dikim ku piştgiriyên me ji bo piranî bi tibaba perên berdest ve girêdayî ne. Ji bo berfirehkirina berdestbûna wan pereyan jî divê hûn van karan parve bikin ji bo ku were zanîn ka çi dikare were peyda kirin. Hîn jî neteweyên yekbûyî hin alîkariyan bi tibabên pereyên dirav, şêwira qanûnî, tomarkirina navan û parastina ji tundutîjiyê peyda dike. Lê ez dubare dikim, bi baweriya min, hikûmeta Herêma Kurdistanê ji aliyê elektrîk, av û veguhestina beleşda hevkarî û piştevaniya wan dike ku ev beşê herî girîng ê jiyana her penaberekî ye da ku bikare li welatê malxwe bijî. Hûn ji bo kampa mexmûr çi cure alîkariyan pêşkêş dikin ev yek? Du, pêşeroja koçberên kampa mexmûr li gora UN çi ye? Well, let me be clear on the Mahmur camp again. Bila ez li ser kampa mexmûrê de eşkere bim, nûnerên UNICEFê berî niha axivîn. Ya rast ew e ku piştgiriya me li wir nîne. Wekî ku hûn jî dizanin, derbarê xwezeya sivîla wê kampê de dilgiranî heye. Sûd wergirtina ji rewşa penaberiyê yan stargehê tenê ji bo wan kesan e ku ji ber tund û tûjî û pevçûnan direbin. Loma, ji bo me zehmet e em piştrast bikin ku komên çekdarî li kampa mexmûrê nînin û kesên ku xwezaya wê ya sivîl mîsoger dikin lê hene. Loma, di encamê de em li kampa mexmûrê nînin û piştgiriya wê nakin. Roja cîhanî ya karê mirovî de dixwazî çi peyamê bidî xelkê Kurdistanê û xelkê Iraqê? Well, I would like to again, first of all, pay tribute. Ez hez dikim rêz û hurmeta xwe careke din ji hemû Iraqiyan re diyar bikim. Li hember wê berxwedana xurt ku Iraqiyan di 20 salên borî de nîşan da. Bêguman gelek Iraqiyan canê xwe gorî kir û divê ev yek bilind were nirxandin. Em rêza vê yekê digirin û qurbanîdana wan bi rêz û hurmet dinirxînin. Peyama min ew e ku karê mirovî girêdayî hevsozî, bêalîbûn, serxwebûn, dilovanî û piştgiriyê ye. Loma, divê em vî giyanî biparêzin. Karê mirovî li pey hevrikiyê tê, di demekê de ku hevrikî ber bi dawî ve diçe. Mirov nikare piştrast bike ku êdî karesatên xwezayî yan tiştên din dê neqewmin. Lewra, pêwîstî bi alîkariya mirovî derdikeve holê. Loma, divê roja cîhaniya karê mirovî de em bang li her kesî dikin ku rêza wan kesan bigirin ku karê mirovî dikin û wan biparêzin. Rê bidin wan ku karên xwe bi awayê herî baş bikin. Ji ber ku li gor min ew milyaketên bêdengin ku jiyana xelkê diparêzin û di dema hewcedariyê de mirovan diparêzin. Gelekî spas Gulam Mihemed Ishaq Zayî cîgirê nûnerê sekreterê giştiyê netewên yekbûyî û berpirsê karûbarên mirovî û niştecîbûnê
لعراقي بغداد ميواني مبوي مالا تاوا زور سپاس. Thank you and زور سپاس. سپاس جبو وجهي تماشبانين هجاك واللي في بيبينيت تماشاكر وحتى جارك دن هرت خشيدة بنو بخاطري